Bismillahirrahmanirrahim. Ez îro ji we re behsa mijarekî bikim. Bawer bike ev mijare wê gelek wer münaqişe kirinê, gelekî hoca û musulman û melêk û ku nezanê Qur'anê ne ku İslamê nizane. Hay ji naveroka Qur'anê tune wê gelekî pertek û tepkî tu jû tûn nîşan bidin. Ew kesê ku eva hedîsekî ye. Ew kesê ku ev hedîsa Hadîsın metnê Erebî gotî pêxember gotiye, ne hadîse. Metnekî Erebî gotî pêxember gotî. Kesê ku ev metnê Erebî wek hedîsa pêxember ragihandî, gotiye, ê ku nivîsandî, ê ku gihandî û dema me, ê ku ana di camiya da li mizgefta ser membera pêxember dibêje. Bi qasê wan tu kesekî xirabî bi vê ummetê nekirî. Tu kesekî aqasa ummet bê şexsiyet nekirî, tu kesekî aqasa ummet ji ummet bê exlaq nekirî, bê em bêjî teqwedarî dûr nexistî, ji exlaqê Qur'anê dûr nexistî û ji İslamê dûr nexistî. Ew jî ev e. Tê gotin Ebî Hureyre gotiye. Men qale Subhanallahi ve bihamdihi. Ev gotin. Kî bibe Subhanallah û ve bihamdihi. Fî yevmin mi'ete merretin. Di rojê de 100 carî bivêje. Huttet anhu xetayahu ve in kânet misle zebedil bahri. Ey maşallah nebe. Eğer günîwî bi qasê kefa behrê be, temamê günîwî efû dibe. Jê tere dadkeve saqit dibe. Ev hedîsa hanê ne hedîsa pêxember e. Di kişan kitêwa derbazin kê gotî ji bo me ne mihîm e. Ya mihîm bê şexsiyetkirina Qur'anê. Tiştê ku fiil û emelê ku Xwedê di Qur'ana baz dike, emelê ku Xwedê Teala pesê wan dide. Cihad e, dayîna zekatê ye, em bivê tewhîd e, teqwedarî, exlaqê baş e. Vana di Qur'anê de heye. Ev hedîsa hanêna temamê exlaqê Qur'anê ji birînda dibe. Exlaqê Qur'anê ji birînda dibe. Em bê exlaqiyê dike nabere te. Teqwedarî ra dike, edaletê ra dike, zulmû zordarî tê. Yani manevi çi ye? Tu çi dike bike? Diziyê bike, xelkê bikuje, zinyayê bike, malê xelkê bixwe, talanê bibe. Êvarê tu hat mala xwe an jî di nava rojê de 100 carî te got Subhanallahi ve bihamdihi, temamê gunê te efû dibe. Êdî jî viya xirafte tu evekeyî mirov ummetê bike. Ew kesê ku viya dixwîne, dilê we rehet bû hûn vê temamê gunê me efû bû. Te hemû pisî kirî û tu viya dixwînî gunê te efû bû. Dilê te rehet dibe. Tu xwe dixapînî. Eslê xwe de gunê te efû nabe. Tiştê ku Xwedê di vir de ji pêxembera gotî, Xwedê çawa guneh efû dike, Xwedê di vir de baz kirî. Evan hedîsê wanê ê ku tê gotinî kî filan tiştê bike kevî cennetê, kî filan tiştê bike xwasa xêre wî zêde, kî filan tiştê bike em bibêjin temamê gunê efû dibe. Vana tev li ser navê pêxember hadî çêkirinê, lewra pêxember ne şîrîkê Xwedê Teala'yê. Xwedê pêxember ne şîrîkê hukmê Xwedê Teala'yê. Xwedê Teala kesî nake hukmê şîrîkê hukmê xwe. Pêxember jî de nav da. Evan hedîsana tev ser navê pêxember çêkirine, Müslümanê me dixwîne li ser membera pêxember îftirar pêxember dike. Şima lewra dînê wan ne girêdayê Qur'anê. Dînê wan girêdayê hedîsê zayıf e, gelî Müslümana heşar bibe. Qur'anê bixwîne, ew fiil û emelê qenc û başê ku Qur'an baz kirî wan bike, li van hoca û Müslümanê İslamî nezan pê nexapin, mala xwe li cehennemê wêran nekin.